Rêxistina Asûrî ya Dîmoqratî binpêkirinên PD derheqî dibistanên Xiristiyanî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir û bang li PD û aliyên bi ser ve kir ku dev ji siyaseta xwe ya şaş berdin. Di daxuyaniyekê de Polîtbîroya Rêxistina Asûrî ya Demokratî got ku roja 28ê mehê çekdarna rêveberiya PD di nav de çekdarna Sotoro yên Partiya Yekîtiya Siryanî ku bi ser rêveberiya PD ve ne, êrîşî dibistanên Siryanî yên taybet li taxên El-Wusta, Xerbiyê, Erbewiyê yên bajarê Qamişlo kir û kadir û karmendên wan dibistana derkirin, ew dibistan desteser kirin. Ew yek jî bû cihê nerazîbûna Siryanên Aşûr wekû xwenîşandanekê li pêş dibistana El-Emel ya taybet li dar xistin. Polîtbîroya Rêxistina Asûrî ew binpêkirin şermezar kir û bi hovane bi nav kir û bang li rêveberiya PYDê kir ku dev ji rêbaza xwe ya ku xizmeta tu aliyan nake berde ku ew siyasetên wê bûne sedem ku gelek malbat berev parêzgehên din ve biçin yan koçber bibin ji bo xwendina zarokên xwe. Polîtbîroya Rêxistina Asûrî herwiha bang li Partiya Yekîtiya Siryanî kir ku li bûyera ku rûdayî dûrî nakokiyên partiyane vegerin û xwe dûrî xweferzkirinê bikin. Rêxistina Asûrî di daxuyaniya xwe de dibêje pirsa dibistanan û rêbazên xwendinê mijareke yasayî ye, rêbazên dewletê fermî û dan pêdankirî ne. Berovajî rêbazên PD ku tu rewatiya yasayî û îtîraf li ser asta navxwe û herêmî û navdewletî ve nînin. Roja 28ê Tebaxa 2018an hêzeke Asayîşa PD bi yaweriya çekdarna Sotoro yên Xiristiyanî li gel hejmarek serkirdeyên Xiristiyanî yên nêzîkî PD dibistana El-Huriye dorpêç kirin û daxwaz ji rêveberê dibistanê kir ku kilîtên dibistanê radestî wan bikin lê rêveberê wê dibistanê razî nebû. Piştî yek demjimêrê wê hêza hevbeş ya Sotoro û Asayîşa PD kilîtên dibistanê guhertin û hemû kadir û karmendên li wê dibistanê derkirin. Derdora demjimêr yek û nîvê piştî nîvro li ser dergehê dibistanê bi siryanî nivîsandin Dibistana El-Huriya ya seretayî û amadayî. Ew kiryara hevbeş ya çekdarên Sotoro û Asayîşa PD bû cihê nerazîbûna Xiristiyanên deverê li taxa El-Wusta ya bajarê Qamişlo xwenîşandanek li dijî wê yekê hat lidarxistin. Tê de ala rejêmê û banga vegera desthilata rejêmê bo seranserî bajarê Qamişlo herwiha slogana Yeke Yeke gelê Sûriyê yeke hat bilindkirin lê çekdarên Sotoro gule li ser wê xwenîşandanê re berdan. Xwenîşandaran xwenîşandana xwe berdewam kirin. Kulîtên dibistanên El-Emel, Mar Afram, Mar Gebriyel şikandin. Li hundirî Kenîseya El-Ezra mangirtinek li dar xist. Xirîstiyanên Rojavayê Kurdistanê di nav xwe de bûne du beş. Beşek bi rêveberiya PD re ye. Aliyê wê yê herî navdar yê yê siyasî, Partiya Yekîtiya Xirîstiyanî ye û ji bo xwe hêzên Sotoro jî ava kirine. Beşê din bi rejêma Sûriyê re ye û li bajarê Qamişlo ala rejêmê bilind dikin û hêzên Sotoro bi piştevaniya rejêmê ava kirine. Ji bilî wan her du beşan, beşeke din jî dijî rejêmê û siyasetên PYDê jî heye.